Careke din em ê berê xwe bidin navenda Heyva Sora Kurd. Ji wê derê peyamnêrê me Ehmed Umer ji bo agahiyên berfireh derbarê vê yekê de em bigirin. Peyamnêrê me li wê derê hazir e. Ehmed dema te baş be. Ji xwe Heyva Sora Kurd daxuyanî dabûn. Agahiyên berfirehtir derbarê helwestên Heyva Sora Kurd li hember vê êrişê çi ne? Tu me re parve bikî kerem bike. Belê Navîn dem baş, silav û rêz ji bo te. Yanî di heyama çend rojên dawiyê de ku ji çarê heyvê ve dewleta Tirk a dagirker bi êrîşên hovane bi hem bi balafirên şer hem yên bê mirov li ser li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê da meşandin, bi rastî karîseteke mirovî li herêmê rû da. Hem ji aliyê hedefgirtina dewleta Tirk a dagirker cihên xizmetguzarî hem wekî din ji aliyê binesaziya herêmê ve bi taybetî jî ez dixwazim bidim xuyanîkirin ku hem ew cihên noqteyên ku hemî xizmetên xelkên herêmên Bakur û Rojhilatê li Sûriyê li ser van bûn bi giştî yan jî bi temam bi awayekî temamî hatin hedefgirtin ji aliyê balafirên şer balafirên şer yên dewleta Tirk a dagirker ve yanî di heyama çend rojan de ji çarê heyvê ve heta beriya rojekê jî ev êrîş dewam dikirin hem we yan ji heme alî ve cihên xizmetê dibistan hem wekî din nexweşxane hem wekî din kargehên yê ku li vê derê kar dikin stasyonên niftê hem noqteyên petrolê hem bîrên petrolê yanî bi giştî ev noqteyên ku Jiyana xelkên herêmê, jiyana bi milyonan kes li herêmê ku jiyana xwe bi van van tiştan debar dikirin, ji aliyê balafirên şer yên dewleta Tirk a dagirker ve hatin topbarankirin û bi temamî hatin rûxandin. Ya dijî ez bêjim ku ew stasyona Siêdiyê yan jî stasyona Swêdî ya ku bi giştî herêma Cizîrê hem bi kehrebê hem bi avê hem bi kehrebeyên nexweşxaneyan her wekî din jî yanî têr dikir. Ew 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 stasyon bi temamî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hate rûxandin. Yanî ji xwe beriya çend keriyan jî ji xwe wekî ku me ser zindî jî daxuyanî kirin. Heyva Sor ya ya Kurd jî li vê derê daxuyanî da. Hem wekî rewşa karîset ya ku li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê rû da, hem wekî din jî êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser herêmê ku rewşa xelkê xiste çi astê de, hem wekî din jî yanî ez dixwazim bidim xuyanîkirin ku ji aliyekî din ve jî bang li rêxistinên yên navnetewî yê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dixebitin, hem wekî din jî rêxistinên navnetewî yê ji derveyî jî bang lê kirin ku êdî li rewşa xelkên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê binerin, rewşa xizmetguzarî, rewşa ev binesaziya herêmê ku hate rûxandin êdî bi çavekî lê binerin û êdî alîka heta astekê baş bikaribin alîkariyê bare bikin. Wekî din jî ev êrîşên hanê ku nirxandin hem ji aliyê rûxandina nexweşxaneyan bi taybet ji ber ku heyva sor a Kurd yanî pisporiya tenduristî ye hem ji aliyê rûxandina nexweşxaneya Covid yê ku li du navçe û bajarên Bakurrojhilatê Sûriyê hatin rûxandin hem li aliyê Dêrikê hem li aliyê Kobanê ew jî nirxandin vê yekê dana xuyanîkirin di riya vê daxuyaniya xwe re ku rûxandina van nexweşxaneyan êdî we rewşeke karîset li herêmên Bakurrojhilatê Sûriyê rû bide. Wekî din jî êdî rewşên lezgîn yê ku derbasî van nexweşxaneya bibin ji ber ku li nuqteyên kehrebê ji ber ku li nuqteyên niftê xistine êdî ew kehrebena jî nema dikar bigin van nexweşxaneyan ji ber wê jî wê ev rewşên awarte yê ku derbasî nexweşxaneya bibin êdî wê di metirsiyê de bin û wê yanî mumkin e jî ku nexweşiyên dîtir li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê derkevin. Yanî niha di derbarê rewşa zêdetir de niha bi min re Dilgeş Îsa endamê Heyva Sor a Kurd min re hazir e. Dem baş mamoste. Dem baş wew dem. Yanî ji xwe niha we daxuyaniya xwe ji daxuyankirin û amadebaşiya xwe jî ji bo sererastkirina van ev cihên ku hatin rûxandin bi taybetî jî cihên tenduristiyê. Heta çi astê hûn dikarin van cihan sererast bikin? Gelo wê alîkarî ji we re were pêşkirin pêşkeşkirin an na? Bi rastî ev cihê ku hatine topbarankirin ji milê dewleta Tirkiyê ve em bêjin pêdiviyên ê gerekî ji dervî herêmê werin û ji bo wêna jî her kes dane ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dorpêçkirinek heye û yanî tiştê hatine xerakirin jî gorî rêveberiya xweser da xuyakirin hejmarekî pir pere jêr lazim e yanî ew jî gorî derfetê rêveberiyê wek heyva sor ji xwe derfetê na vê hejmara mezin de tune yanî me wek heyva sorî kurd me daxwaniya xwe di bange kir hemû saziyên erkariyê navnetewî yanî eleqdar in û gerekî em em bixebitin ku em karibin va cîha vegerînin ji ber bi rastî heger bi vî rengî bivîne. Ev tiştê hatin topbarankirin giştî girêdayî hev in. Yanî milê tenduristî, milê ewlehî, milê em bêjin jiyana însan a, xirakirina jiyana însan a. Niha ev tiştê ku hat kirin ev êrîşê li ser binesaziyê giştî hemû cihê sivîl a, cihê xizmetguzariyê hatin topbarankirin. Ev heya jiyana însan a disekinîne. Li vê derkê wê çi derkeve? Niha wê nexweşî derkeve. Niha gelek nexweşxaneyê me ji xizmet derketin. Çima? Ji ber Kareba rojane 20 saet karebe ji va cihê ku hatin topbarankirin digiya vana taybet nexweşxana dil û çav niha li pişt me ye. Hemû emeliyatê xwe nê ê em bêjin ê ê cemidî sekinandin yanî ev giştî xizmeta Bakur Rojhilatê Sûrî nêzî 6 milyon insan dikir. Niha ev ena tenê rewşeyê safî diye û ser jenetor e. Ev jenetor jî heta kengî sotemenî ji war peyda bibe nebe. Yanî bi rengekî pîlan ku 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 em bêjin ciyana gel herem li ber xerabkirinê here ev tiştana kir. Biborîne mamoste. Ji xwe te niha behsa nexweşxaneya dil û çav jî kir. Te nexweşxaneya mumkin in ku we di daxuyaniya xwe jî de got mumkin in nexweşiyên dîtir derkevin. Gelo we di raporê xwe de we bal kişandin li ser vê, we rapor rakirine ji rêxistinên navnetewî re heta çi astê bersiva van daxuyaniyan hatine? Niha rapor em ser dixebitin, em hazir dikin. Bi rastî ji xwe nêzî çend roja çêbû yanî ev roja çarayê, ji çarê mehê heta heştê mehê roja heştê mehê ye. Em ser dixebitin û em banga dişînin, em got va rapora bigihînin cihê pêwîst. Niha ji xwe tiştê sereke av e, yanî ji bo paqijiyê, ji bo nexweşî belav nebin av e. Ji xwe av niha her kes dizane hemû bajarê Bakur Rojhilatê Sûrî taybet bajarên seranserê sînorê Rojavayê Kurdistanê av nemaye. Yanî av Em bêjin rêveberiya xweser nema dikar ji ber kahrebe çû her tişt sekinî sotemenî jî sekinî ev ya her tişt sekinî yanî vê derkê wê milet têkev rewşekê xerab de ev tenduristiya ku derkev jî nexweşiyê ku ji hevdû tê girtin wê belav bibin wê gelek nexweşiyê zehmet bandora xwe jî ser tenduristiya giştî ya cîhanî dike yanî ev jî rewşa tenduristiya cîhanî Tê xerabê de û ewlehiya wê xerab bibe. Gelekî spas. Spas. Belê novî ji xwe ne cara yekê ye ku dewleta Tirk a dagirker bi vî awayî êrîşî binesaziya herêmê dike. Ji xwe beriya demekê ne dirêj jî carekê din bi balafirên şer êrîşî binesaziya herêmê kir. Carekê din ev cihên xizmetguzarî, cihên tenduristî hatibûn roxandin. Ji xwe niha Heyva Sor jî bangawazî carekê din dike ku mumkin e yan jî yanî Nisbekê pir mezin mumkin e ku nexweşiyên dîtir di nava xelkê derkevin ji ber ku gelek saziyên tenduristî di encama van êrîşan de ji xizmetê derketibûn. Wekî din jî bang dikin ku rêxistinên navnetewî bi we re alîkar bibin. Hem wekî din jî ew jî amadebaşiyan xwe tînin ziman ku ew jî amade ne ku ev cihên ku hatine rûxandin ji carekê din ve çeksaz bikin. Belê gelek spas peyamnêrê me Ehmed Omer. Ji ber avahiya Heyva Sor a Kurd ji bajarê Qamişlo tu beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo te û mêvanê bi te re.